Dema we xweş temaşevanên hêja îro bernameya me disa dengê dîrok û çanda Kurdî de û ez ê bernameya xwe de û bernameyekê balkêş û ji we re pêşkêş bikim. Mijara bernameya me îro û di çarçoveya û bûyerên dîrokî yên berê yên jiyan, ol, ziman, çand û komkujiya û Êzidiyan e. Belê niha û hewalekê me û bi rastî û wê hefteya he û çû ser dilovaniya xwe û me tu wê em ji wê û bi rêzdarî bi bîr bînin û 18 cotmehê û bi xemgîniya û bi mezin bihîst ku hewalekê me û yan jî rê hewalekê me û xalê Rüstem me digote Seqalî û navê wê Suleyman Aqay çû ser dilovaniya xwe û şerişkerekê Kurdê Êzîdî û endamê û tevgera Kawa bû. Em pir xemgîn in û serê miletê Kurd gelê Kurd sabe û serê tevgera Kawa sabe û serê malbata wê û hewalê wê û hogirê wê hemû sabin oxir be û rê hewalê û kurê û Êzdîxan. Belê niha û wece em dîsa û dîsa û dest pê û mijara xwe û bernameya xwe bikin. Belê temaşevanê hêja û bi rastî û bernameya me îşe û di ser û civaka û Êzidiyan e. Û bi rastî ez ne Êzidî me di wê bernameyê de beşdarbûna wek mêvan ger alimek Êzidî û yan jî kesekî û ser Êzidiyan zana û behsa jiyana Êzidiyan kiriba tê maqultir bûya. Lê çend kesên ku min û we xwendin bernameya me û bi rastî û mixabin û nehatin. Ji ber vê yekê û bernameya me îro li ser jiyana û Êzidiyan ez neçarim ku ji we re û baqivim ji wê we re pêşkêş bikim. Erka me ya û em rêz û hemû ol, mezheb û ramanên Kurdistanê bigirin, pêwîste hemû Kurd bi wê rengê tew bigerin û ku ser esasa rêzgirtin û hêzkirina û nêzî hew bibin. Nexwe dijminatiya Kurdan bi davî nabe, dijminê me yê dagirker ji wê yekê sûd vedigerin. Niha em vegerin ser mijara xwe û belê û temaşevanê hêja û ez dizanim çam were got ez em dizanin Êzîdî Kurd in û aligirtin olekê dînekê kewnar in. Baweriya Êzîdiyan bi hebûna û yek xwedayî têt. Rihê wan em bêjin koka wan, koka ola wan û hêza û 2000 heta 4000 salan pêşiya Mesîh yan berî çêbûna Îsa pêxember diçitin. Di destpêkê de Êzidiyan her çar elementê jiyanê ax, aw, ba û agir diparêstin. Ol wisa pêşket heya û perestina rijî û çand bêjin şemîns, mefere û mêrê Êzidiye dakete holê. Em ji dîrokê de û di navê mîtraîzmê de tê naskirin rastî û bandorekê mezin mîtraîzmê de andiye ser wê welahe. Hate ispatkirin ku Cihû, Mesîhî û Îslam dîna Mislimanan mîtolojî û baweriya xwe ji çanda kevn ya Mezopotamyayê girtine. Ji ber ku ola Êzidiyan wan olê Îbrahîmî me dibêjin ge Hezretê Îbrahîm dibêjin û pir kevntir e. Tê îdiakirin ku peyva û Êzidî ji peyva Azda ya Xwedeyê ji olê hatiye girtin. Di zimanê Kurdî de du peyv hene ku di navê Xwedê tê têkildar in. Ezda û Xwedê, Ezda tê veteyekî û ez afirandiye, dayê û afirandiye. Xwedê tê vateyekî hebûna xwe. Piştê ku Kurd bûn Misilman. Bi rastî û navê Xwedê û ji bîr nekirin hêj niha jî û dibêjin. Belê eva û Tawusê Melekê ku di olên berê yên Êzidîtiyê de hatiye behskirin û tevî emrê afirandir ango emrê Xwedê serî li mirovan nade û xurmetê nîşanê mirovan nade. Ji ber vê yekê ola Êzidiyan de tê gotin ku ji hemû gerdûnê re tê ispatkirin ku ew çiqas asêzade ye. Ew ji hêla afirîner yani hêla Xwedê ye wê hatî ceribandin. Wisa tê fikirin ku wî îmtihanek bi serketî derbas kiriye û mafê berpirsyariyê hemû mirovahiyê û cîhanê û dest xistiye. Baweriya afirandinê û li gorê Êzidiyan ka çawa ne em çekenê? Di destpêkê de Xwedê yanî Azda ji agirê xwe Tawusê Melek diafirîne û erka afirandinê û gerdûn û mirov dide wî. Bi wê yekê de 6 milyaketê dîn jî diafirîne ku di karê afirandinê de alikariya Tawusê Melek bikin. Li ser wê yekê Tawusê Melek li gorê emrê Azda û bi tekûzê ku ji Azda girtiye mêr û jin ew mêr û jin yan bêjin û dibêjin Hewa û Adem û Hewa û mêr û jin derdûnê afirandinê jî û pişt ra jî çar cinan diafirîne û diafirîne ku barê xwe bimeşîne. Yani wan çar cinan Tawusê Melek û diafirîne. Belê û milyaket û ka çine û dînê û Êzidiyan da Xwedê ji ronahiya xwe heft milyaket afirandine. Duê ew gisrêkan li ser rêyên rast bi ra bibin û beşdarî damezrandina erdê bibin. Wekî din milyaketên cihêreng qanûnên xezayê sembolîze dikin. Gesrêkên di pergela rojê de ji bi heft melekan re hatiye destnîşankirin. Êzîdî duayên xwe rojê du car û dizivirin rojê û dikin. Û roj ji bo wan delîla Xwedê ya xuya ye. Paşê Tawusê Melek diçe cem Azda yan diçe cem Xwedê wan her du kesan Adem û Hewa ku wê afirandiye û Azda ji Tawusê Melek re dibêje ji niha û pêwe tu bibî bindestê wan her du kesan. Ha dibêje tu bê bi bindestê Hewa Adem û Hewa. Li ser wê yekê Tawusê Melek dibêje Xwedê yê ku wan her du kesan ji tunebûnê afirandiye ez im. Çima ez bibim pey wan? Ez tenê pey we me ku ez afirandim. Ez ji tenê ji we re îbadet dikim, dibêje. Lê taybetiya Tawusê Melek ji vir ji olên dîn cuda ne. Di Êzidiyê de Xwedê tenê afirîner e dinyayê. Ne û xwe têkil û dinyayê paşê nakete û kar û xebarê dî date Tawusê Melek. Ji bo ku îradeya îlahî derkete holê Tawusê Melek rengekî rola navberkar girtiye ser xwe ji Tawusê Melek re dibêjin Melek ji bo Tawusê sembolîze dike. Ji ber ku ew milyaketekê serbilind bû. Li hember Xwedê serî hilda 40 sal û ceza xwar û li vir şewitî û hêsirên vê daviyê û ew agir wemirand. Ew niha ji Xwedê re aştiyê daye û Tawusê Melek mîna agirekê û dibêje û agir çêdike. Hem baş e hem xirab e. Mîna erdê. Ji bo Êzidiyan Tawusê Melek melekê herî bi hêz û heman demê de jî melek yeke ku Xwedê re ji efû kiriye. Xwedê ji wê efû kiriye. Ji wan her du kesan paşê yani em bêjin Adem û Hewa paşê bi giştî 80 zarok tên dinyayê. Dûvre ew du her du kes pêşî de dibi derbarê kesê îdeal ku nakokî hene dikevin nav şer û biryar tê girtin ku ew bêne ceribandin. Hem ruh û ramanên xwe bi guharekê de tijî dikin. Û em bêjin carekê de tujî dikin di wê devê wê tête girtin. Piştê 40 rojan xortekê spehî bi nava navê Şahîd Bîn Car ji cerê mêrê de yê Adem de û derdikeve. Ji cerê jinê de jî dopişkan, mar û kezikan derdikevin. Şahîd Bîn Can kesekî ku Êzidiyê de bi bav û kalê Êzidiyan tê bawerkirin ku tenê ji Adem hatiye dinyayê ne jî Hewayê. Erê yani Adem ew qas ji Şahîd Bîn Car hez dike ku êdî 80 zarokên dî û dî nabîne. Ew yek ji navbera jin û yani navbera Hewa û 80 zarokan wê dibe sedemekî hesûd û nefretê. Biryar didin ki Şahîd Bîn Car bê kuştin. Jin şifreyekê dide û dibêje ku ew wê şifreyê wê da suîqastekê ragirin. Lê hesab wê hesabê Tawusê Melekî û Hac heye û dizane û dibihîse. Tawusê Melek emir dide çar cinan ku wê afirandiya dema ku şew û diqediye û didirazên û diçin devê û ew devê wan 80 zarokan da û pif dikin. Dema û zarok şiyar dibin û 80 zarok zimanên cuda diaxivin ku ji ber ku devê wan da û pif kirine. Ji ber wê sedemê nikarin şifreya ku diya wan Hewa dibêje fam bikin, Şahîd Bîn Car bi saya Tawusê Melek re wê avayiyê xilas dibe. Paşê ferişteyekê yani melekekê jin dişîne cem û dişîne cem Cahîd Bîn Car û zarokê Cahîd Bîn Car bavê kal û Êzidiyan dibin. Yên ku di 80 zarokê dî jî dibin ew jî merifê dînin. Ji ber vê û navê Tawusê Melek bi gotin qedexe ye. Anku ji ew dînê Musulmanan û dibêjin ku şeytan dibêjin ew qedexe ye û nayête gotin û dînê û Êzidiyan de jî heram e. Ji ber ku Xwedê ji eslê xwe û qenc e û ne hewce ye ku îbadet bike û dilê wê qazanc bike. Û berevajiye kaniya herî mezin a xerabiyê bi duakirina ji Tawusê Melek re bête kirin ku ji meriv xwe xerabiyê û biparêze. Îcar wê û mabestê ew e ku Xwedê ne hewceya duayê me ye û divê em bi duayê xwe Tawusê Melek bikin ku xwe xerabiyê biparêzin. Û ola û Êzidiyan wiha dibêje. Di wê wateyê de çavkaniya qencî û xerabiyê Tawusê Melek e û weke din ji olên Brahîmî û Cuhîtî, Mesîhî, Musulmaniyê de mijara hebûnê cihekê wekî baweriya axiretê û dînê û Êzidiyê de û tune. Belê û niha em çekenê û ka ola Êzidiyê de û mirin çawa ne. Baweriya Êzidiyan de reencarnasyon heye. Reencarnasyon veguhertina ji giyan e. Ango carekê dî û meriv dizivire jiyanê. Heye. Cureyek çembere jiyanê heye, piştê mirinê divê her kes ji bo kirinên xwe ji ber Xwedê û milyaketan bersîva xwe bide. Bi hesanî bêje gel mirov baş e, ew digihêje bihiştê û jiyana wê ya rastîn diqede. Weke dîn ew ê din jî kê ew carekê dî ji dayikê dibin û dizivirine û jiyanê dizivirine diyanê dinyayê. Paşê û wan jî kê û anegurê û gunehê wan anegurê û rewşa wan jiyanekê baş û xerab ji xwe re dikirin. Tu baweriya Êzidiyê de ji gor bawerî û jiyana mirovan dinya dikare bibe bihuşt in dojeh. Di ola Êzidiyan de Tawusê Melek li dinyayê serdest e wan. hemû kar û baran e û sîbera û Xwedê ye. Her wiha baweriya Tawusê Melek de Êzidiyê de hatiye bin bandora bi rastî em bêjin ya Zerduştiyê û Mîtraîzma kewin de. Îro Êzidî pir girtîne û gorê kewneşopiya xwe û çanda xwe didomînin. Dibe ku hurmeta çûk ya teyran û ya maran baweriya perestiya û ya ên 6000 sal pişka niha dibe ku ew hatiye. Belê em niha çekene baweriya Êzidiyan ka çawan e? Baweriya Êzidiyan da dinya ebedî ye. Xwedê ku dinya afirandiye qet wêran naket, xuran naket, dinya wisa dimîne. Parastina û xezayê û rêzgirtina ji xezayê ji esas e. Ango divê mirov zerare nedete xezayê. Îbadet bi zivirina ber rojê û du car rojê û duan dike. Çarşem roja bêhndanê ye ku wek roja ku Tawusê Melek û her du însanan û pêşî hatina afirandinê û roja Cahîd bîn car e. Li neviyên Şahîd bîn car Êzidî ne, ne mimkûn e ku piştra bibin Êzidî. Darên pîroz têne parizandin. Destûr nayê dayîn ku jin porê xwe bibirin. Di meha Nîsanê de mirov nikare bizewice. Hundirê hungur, goştê xezal û kaho em bêjin marol salat nayê xwarin. Ji ber ku ew rengê pîroz e ku cilê û bergên şîn û tarî nayên li xwe kirin. Di wan de hiyerarşiyekî sê qatî hene ku ew şêx, pîr û mirîdan pêk tên. Pîran belê pere didin şêxan. Endamê kasta jûrê dikarin pirgavî bizewicin. Kesên ku bi belê heft sirrên bi navê heft sir ji Şêx Şemseddîn, Şêx Fehrettîn, Şêx Secattîn, Şêx Nasir ên Dîn, Şêx Hesen, Şêx Adî û Tawusê Melek pêk tê. Ew heft sir. Ya me gotî rayojantasiyon heye ya veguhertina giyanê ango carekê dî û zivirina dinyayê heye. Ga, heywana ga wek di mîtraîzmê de tê qurbankirin. Vaftîz tê kirin. Vaftîz û ew pêvajoyeke ji olî ye ku ji bi giştî ji bo zarokan ku digihene temenekê û diyar e ku sepandin bi armanca wê vaftîzê ew e ku gunehê wê rakin û ew bite û êzdî. Ew vaftîz em dizanin û di dînê û mesîhî de jî heye. Belê niha em bêne û pirtûkê û pîroz ên Êzidiyan ka çi ne? Tê gotin ku du pirtûkên pîroz ê Êzidiyan hene. Ya yekem Mishefa Reş. Berhemeke ku tê îdakirin ku di sedsala panzdehan de hatiye nivîsandin û mîtolojiya Êzidiyan vedibêje. Her wiha di daviyê de daviya pirtûkê de tiştên ku Êzidiyan hatiye qedexekirin hatiye vegotin. Û pirtûka duyem jî kitaba Cilve ye yanî kitaba Vahî ye. Ew pirtûke ku hatiye nivîsandin ku di demekê berfireh û Êzidiyan agadar dike û di wê pirtûkê de tê gotin ku divê ew pirtûk tenê ji aliyê Êzidiyan de bête xwendin û nekewte destê biyaniyan de. Kitaba Cilve an jî kitaba Wahiyê fermanên Melekê Tawus vedibêje. Misfeha Reş û ji rêsik û. Rêgezên wê olê avabûna dinyayê, bingehên mirovahiyê û çîroka Adem û Heva vedibêje. Li dawiya sedsala nozdehan de û destpêka sedsala bîstan de ji aliyê zanyarên zanyaran du pirtûkên Êzidiyan ên pîroz ketin destê xwendevanan. Yek ji wan kitabê Cîlve û kitaba kitabê Cîlve bû ya din jî Mishefa Reş bû. Nivîsara wan di her du pirtûkan de xef sihrî hat xwendin û du pirtûkê tevî wergera wan di zimanên almanî bi weşandinekê lînguîstîk bi wê destê em bêjin zimanzanê û Awusturyayê Martin Hartmann di sala 1913 an de ji Viyanayê hate belavkirin. Belê kitaba Cîlve 5 ji 5 beşan pêk tê. Kana ew pênc beş çi ne? Beşa yekem rastiya ku olên dîn êdî kewm bûne pirtûkên wan rawetiyê xwe winda kirine. Beşa duyem û xelat û cezakirin e. Paşê raycanasyon e, veguhestina ji giyan e. Beşa sêyem û beşek û dibêje ku her tişt di bin destê Tawusê Melek de ye. Belê beşa sêyem demsal agahdarî û ser qanûn û hişyariyên ku ji hêla baweriyên biyanî we nehêle. Beşa pêncem beşek ku rêzê li têgehên ku di wê sembolîze dikin dide. Hinek zimanzanên dibêjin ku ew berhemê û her du berhemê û ha û yanî Mishefa Reş û Kitaba Cilve ne pirtûkê Êzidiyan e dibêjin. Ew dibêjin berhemên ola Êzidiyan ne ji demên kewnar in. Sedema wê herî mezin ew e ku Êzidiyatî bi giranî li ser kewneşopiyek edebî ya devkî hatiye avakirin. Ji ber vê sedemekê wekî din olên serekî yên Brahîmî di pirtûkên nivîskî tune. Lê di wan deman daviyê de Êzidiyan de dest bi nivîsandine û çapkirina edebiyata devkî ya olî ya cûrbecûr kirine û wek stranên ku ji bi rê û resmê de bi kar tînin. Lê bi rastî bi tiştên ku zimannas li vir dibêjin divê neyê qebûlkirin. Çima? Ji ber ku ew di pirtûkên ew pirtûkên cihûyan yê xristiyanan yê misilmanan jî olên yanî olên Brahîmî jî paşê piştê olan dihatine nivîsandin. Em bêjin minakî pirtûkê cihûyan Tewrat û Zebûr piştê derketina olê hatine nivîsandin. Dîsa pirtûka û Mislimanan Quran pirtû di serdema Halîfe Osman de hatiye nivîsandin. Dîsa Ezîz Paulê Tarsusî piştê derketina ola Xiristiyanî ya Mesîhî pirtûka Încîlê nivîsiye. Yanî di hemû ew dînê Brahîmî jî kê û pirtûk piştê olan nivîsandine. Belê û em bêjin û pirtûka Êzidiyan jî wê avahê û paşê hatiye nivîsandin. Ji ber vê yekê pirtûka Êzidiyan jî wek pirtûkên olên Brahîmî paşê hatiye nivîsandin û wek wan xwedî nirxekê dîrokî ye. Belê Êzidîtî û 200 sala û 12an de ji aliyê Şêx Adî bîn Musafir ku hindek dibêjin Ereb e û bi rastî û hûn nizanin em û dîrokê de baş bilekulîne. Bi hatiye sazkirin û piraniya bawermendên bi Kurdî diaxivin bi giranî li Musulê Iraqê dijîn. Lê Êzidiyên ku zimanê wan û zikmakî û erebî jî û hene, li gorî hin lekolîneran jî tê îdakirin ku Êzdî Asûriyên ku ji aliyê Kurdan we hatine asîmîlekirin dibêjin. Dema ku Şêx Adî û li Sûriyê çûye li Lalîşê û çar pîrozên bi navên Şêx Şemsedîn, Şêx Fehretîn, Şêx Secatîn, Şêx Nesareddîn nas dike û ew kes kurên ku wekî navê Êzdîna Mîr bûn Şêx Hesen ne ku paşê ji aliyê Êzidiyan we bi navê Hesen El Basrî dihat naskirin, tevlî wê komê bûye. Ew pênc kes bi Şêx Adî û Tawusê Melek re heft sir yanî heft weşartî ava kirine û Êzidî re dibêjin Şêx Sir. Heft sir. Bes em niha bi hev Em çe û sîstema û qastê bikin. Di sedsala danzehan de dema ku Êzidîtî hema bêje holê rabibû Şêx Adî bîn Musafîr û sîstemekê qastê ya berfireh danan datîne. Ew dikare Sê çînên serekê bêne dabeşkirin, ewan pîr, şêx û mirûd e. Ji ber wê yekê êzidiyetî ji pirk hişk yek xwedayî ye û xwerabî tenê bi navê mirovan de heye. Ji bo fêmkirina wê daviyê mirov xwe ji û qalibê klasîk û başî û xwerabiyê bihûşt an ojeh an bêjin rizgar bike. Li gor baweriya Êzîtiya de Xwedê mudaxala wê dinyayê naketin. Wê hest û diyariya çalakiyên daye mirofan û tenê mirov xwe dikare bi wê rizgar bike başê û nebaşê. Ji ber û paşê Ji ber zulma û zordariya dema Osmaniyan de û zexta Osmaniyan de hin Kurdên radîkal ên olî zêde zêdehî nîv milyon Kurd li Bakûra Kurdistanê mal û warên xwe terk kirin û berê xwe dane Ermenistanê û Gurcistanê. 21,000 jî û Êzidî nav wan de hebû. Ji ber ku Êzidî xwedî sîstemekê qastî ne, keçên xwe nadin kesên dîn û ji bilî Êzidiyan jî bi kesê dîn re nazewicin. Pirtûka wan ya olî jî kurdî bû. Li kurdên misliman û bi hesanî bi ezerî û gurcî, tirkmen û yê dî we zewicîn û pirtûka wan jî ya olî ji erebî bû. Hinek ji wan ji di wê demê de bi nav gelê dî de û gelên dî de heliyan. Lê ji ber ku Êzidiyan zimanê kurdî hem di ayînê xwe yên olî de hem jî gotin û nivîsandinê xwe de bi kar dianîn. Ji bo ziman û çanda kurdî bi kar de diyanin. Dayînin. Ew û digihiştine û kasteye û ji Êzdiyan kedekê mezin û ziman, çand û kevneşopiya kurdî. Di heman demê de jî ew bi xwe di nav gelên dî de neheliyan. Lê Kurdê Misliman bi rastî û hindik ew kar pêk anî. Di wê navberê de nivîskar, akademîsyenên ronakbîrên Êzdî yên dîn û radyoya û Êrîwanê û dema Sovyetê de radyoya Êrîwanê ava kirin, hunermendên Kurd stran gotin, çêroy xwendin, lekonînên cûr be cûr û zimanên Kurdî kirin. Biborin temaşevanê hêja belê û bi wê yekê de û civaka Êzidiyan de û tenê baweriya û çand û xwe parastinan parastiye û di heman demê de jî kedên mezin dane ziman û çanda Kurdî de wê xebata xwe de. Paşê rojnameya Riya Taze weşandin û roman nivîsîn mîna Erebê Şemo û folklornazên mîna Emînê Ewdal û Heciyê Cindî, zimanzanên mîna Qenatê Kurdû, dîroknasên mîna Şakîrov, rewşenbîrên mîna Xelîlê Çaçan, Mişradûn. Mixaîlê Reşîd û Çaçanê Mirad û Temûrê Xelîl û Eskerê Bûyîk û Tosinê Reşîd, Zarê Lamara û Wezîrê Eşû. Lîsta wan berheman û nivîskaran pir zêde ye û me hemî jî nego em nikare hemiyan bêjin yê û yê hindek me ji were û gotin û belê û ewan û berhemekê û pir û hêja û ji dîrok û çanda kurdî da kirin ji xebatekê pir hêja kirin. Hevkariya Êzdiyan bi warê ziman û çanda kurdî de bi taybetî û di zimanê alikariya kurdî êzidî bûne. Belkî xebatên di zimanê kurdî de ew qas zêde nebûne. Ez bawer dikim yanî. Heke êzidî nebana hinde qede û ziman û çanda kurdî û ser pêyan nedima. Bi saya nivîskar, helbestan û siyasetmedar û ronakbîrên Kurd ên hêja ku mîna berê û çand min behs kiribû, îro em dikarin ziman û çanda xwe û pêş bikin. Belê Êzidiyên û me û mîna û bav û kalên xwe dew ji ol, ziman, çanda xwe bernedan. Lê mixabin hinek Kurdên Misliman hem ji ber propaganda dînê Îslam hem jî ber tirsa kolonyalîstan dew ji dijminê xwe jî ew neberdan. Niha jî hinek Kurdên Misliman hê jî dijminatiya Êzidiyan dikin. Bi propagandaya olî yên kolonyalîstan bawer dikin. Ew rûreşiyekî ku wan kirine navê ser hesaba hemû Kurdan nîne. Em nikarin bêjin Kurdan heme ew kiriye. Divê dew jî wê exlaqê xwe jî ew berdin û birayê xwe yê Êzidî biparêzin. Hinekan ji bo kolonyalîstan ji êrîşê ol, ziman û kevneşopiyê û Êzidiyan jî kirin. Êzidiyan bi qehremanî welatê xwe Kurdistanê parastin û ji bo ziman û axa kolonyalîstan pîroztir jî dizanîn. Di encama hewldanan pêşangehên qehreman ên berxwedanê lehengên Kurd ên û ew kirin ku lavendê û berxwedana axa Kurdistanê. Ji ber vê yekê û ew gihiştin wê baweriya ku pîroziya zimanê kurdî û axa Kurdistanê ji zimanê ax û miletê derdorê da û neqîmettir bî ewan gotin dizanîn. Dagirkerên Tirk û Ereb û Farasan ne tenê ji ber ola Êzidîtiyan erîşê Êzidiyan kirin. Lê ji ber ku Êzidî nûnertiya Kurdiyê esasî dikirin. Ji ber ku dijî gelê Êzidî bûn ku ew Kurd bûn. Kolonyalîstan êrîşê Êzidiyan kirin ji ber ku Êzidiyan doza û zimanê Kurdî û diparêstin û ji neberdan. Xizmeta doza Kurdistanê dikirin. Êzidî ji bo parastina mafên hemû gelê Kurd ji bo bidestxistina wan mafan ji bo şoreş û serxebûna Kurdistanê ji bo bicihinbûna mafên gelê gelan hemû meşiyan. Ciwanê Êzidiyan keleka pêşengên qehreman û rolekî aktîf xist. Minakî û Hesenê Qenco li daviya sedsalê borî de ji dijî dagirkerên Ereb û şer kir. Di şoreşa gel li Başûra Kurdistanê de di sedan Êzidiyan mil bi mil bi ciwanên pêşeng ên qehreman rê çeka berxwedanê hildan û gel pêşmergan û gel Kurdan û dijî kolonyalîstan şer kirin. Gelê Kurd de Êzidî û demokrasî û êzbûna federasyonê ya Başûra Kurdistanê de dîtin ji ber ku Başûra Kurdistanê her civak dikare azadî û Kurdistanê dîtin ku ji ber ku dikarin her ol her gel dikare ku ol û zimanê xwe li wê biparêzin. Ji ber wê yekê heviya wan mezin bû di sala 1993an de. Ma Weqfa Laleşê ava kirin û rolekê aktîf dilîze. Di sala 1996an de ji bo xwendewanan Êzidî pirtûkên Êzidiyê hate nivîsandin û li gundên Êzidiyan perwedeya fermî û jî dest pê kir. Ew xebata ola ya Êzidiyan jî û xizmeta wan jî bo Kurdistanê bala dijminan kişand. Bi wê yekê re wê dijî wan komkujiya nû organîze kirin. Di wê yekê û navbera û êrîşa herî mezin a DIAŞ'ê ya serê ser Şengalê ji îspata amadekirina komkujiya ya kolonyalîstan e. Li ser komkujiya ku çeteyên DAIŞ'ê di sêyê Tebaxa 2014 an de Şengalê Şengala Mûsilê dijî Kurdên Êzidî pêk anî heşt sal derbas bû. Komkujiya Şengalê di dîroka me ya Kurdistanê de ya herdeme ku weke komkujiya herî hovane derbazê dîroka me bû. Di sêyê Tebaxa 2014 an de çeteyên DAIŞ'ê êrîşên navçeya Şengalê ya Mûsilê kirin, Kurdên Êzîdî û li wê dijîn derdora wê dagir kirin. Wê di hezaran Kurdan Êzîdî kuştin û 4000 nêzîkê na nêzîkê şeş ser 6000 Kurd du piraniya wan jî jin û zarok bûn û revandin. Komkujiya Kurdê Êzidî li her çavê hemû cîhanê de îşkenceya sîstematîk û destdirêjtiya seksî ya ser jinên ku revandine bi ganîmeta şer gotin û weke sûcekê mirovahî yê mezin hatiye tomarkirin. Terorîstên DAIŞ'ê yên Îslamî ew komkujî ji ser û serê û xwe nekirin. Yên ku alikariya DAIŞ'ê kirin û êrîşê ser Kurda Êzidî û Hewlêrê kirin. Dewleta kolonyalîst bû. Ser Êzidiyan û ser Hewlêrê ew dewleta kolonyalîst bû. Hemû cîhan dît ku dema DAIŞ berê xwe Baxdayê diçû, dewleta Tirk berê wan da Hewlêrê û Şengalê û ziwiran. Destê dewletên kolonyalîsta hemû qatlîamên Kurdan hene, bi wê awayê divê em bizanin. Bi sed hezaran Êzîdiyan û ji ber êrîşa reviyan û çiyayê Şengalê û Herêma Kurdistanê û Rojavayê girtin li Herêma Kurdistanê hin ji bi hezaran hin niha jî hezaran di kampan de wek penaberan û dijîn. Belê û di Di servegera û komkujiya Şengalê de ku civaka Êzidiyan û jê re dibêjin û fermana û 73. Divê em carek dîn trajediya birayên xwe yê Êzidiyan bi bîr bînin, êşa wan perve bikin. Ew hevî em hevî dikin ku ew qatlîamê hew carek dî dubare nebe. Lê ew tenê xwestiyekê we nabe, em dixwazin we nabe, divê em dijî wê bitewişînin. Ew gelek berpirsyar in ku em piştgirî bidin êşên birayên xwe yên Êzidî. Di dîroka Kurdistanê de herdem mazûvaniya gelan, nîv netewe civakên cudayî kiriye Kurdistanê. Kurdistan bi Êzîdî û Misliman, Xiristiyan û Cihû û hemû bû hemû welatan de û pirçandî û welatekî pirçandî û kozmopolîtîk bû. Lê di serdema Komara Tirkan de Tirkên Misliman ên Sunî Osmaniyan de û avahiya kê asîmîlekirin kî û çanda dîn û yê Tirk Kurdan yê dîn jî kê bi rastî û asîmîle kirin û komkujî kirin û holê rakirin. Dewleta Ereb û Farisan jî hemû eynî tiştê dikin. Mixabin ew dewlemendiya çandî ya kozmopolîtîk ya Kurdistanê bi ber tunebûnê de diçin. Li başûra Kurdistanê li vir warê de bingeheke demokratîk heye çandê dîn dikare azadî bi xwe rêxistin bikin. Bingeha û Bingeha zemînekê wiha li hemû Kurdistanê û dewletekê û Kurdistanî ya serbixwe û yekgirtî û demokratîk e. Komkujî û zulma zordariya li ser birayên me yê Êzîdî û li ser hemû gelê Kurd ji ber bê dewletbûna Kurdan e. Lê ji bo hinek Êzidiyan dibêjin ku em ne Kurd in. Tiştekê û ecêb e. Minakekê wiha û parçeyek hemû Kurdistanê de jî hene. Bo minakî em bêjin min mêze Facebookekê Facebookek û rûpelek heye û dibêje Êzidî ne Kurd in. Paşê berdewam dibêje em na Kurd in, na Ereb in, na siyaset in, na partî, na yekîtî ne, em tenê Êzîdî ne, em miletê Tawusê Melek. Lê minakekî ez bidim Kurdên Bakura Kurdistanê riya û riya heq û Kurd Bakura Kurdistanê û hinekî Tirkiye dijîn ji xwe re dibêjin wextê mo pirsgehîn çi in bêjin em ne Tirk in ne Kurd in em Elewî ne. Bi rastî ew Kurdê asîmîlekirin in û Tirkî diaxivin û şermokî jî dibêjin em Tirk in. Ew ê Tirkî dibêjin, Kurdî jî nabêjin. Disa her wisa de hinekî jî dibêjin disa Bakura Kurdistanê dibêjin em ne Kurd in, em Zaza ne, Zaza Tirkmen in û Kurdan welatê me dagir kirine û me asîmîle dikin. Bi rastî ji bi şermokî dibêjin kî ew jî em Tirk in. Dijminên Tirkan ne tenê qatlîaman we bi propagandayekê sexte û fêlbaz we Kurdan perçe perçe dikin û hêj perçe kirine jî. Belê û temaşevanê hêja û em bernameya xwe bi gotinekê xweş û navçivan Barzanî we bi davî bibînin. Başva Barzanî wê çi dibêje? Bêje Kurdistan û Êzidîtî nasnameyekê û hewbeş e û dîrokê ya netewî ya erdnîgariya me ye. Êzidîtiyê olekê kûr e û li Kurdistanê û beriya derketina olên dîn jiyan û têkiliyên mirovan li Kurdistanê de rûpeleke kiriye. Êzidiyatî ziman û çanda gelê Kurd e dewlemend dike. Nivîsên wan di kewneşopî û sirûdê xwe de hatiye parastin. Kurdistan navenda Êzidîtiyan e. Hebûna Êzidîtiyan li ser Kurdistanê û bingehek bingeha Êzidîtiyê ye. Duê Êzidî li ser li Şengalê û Kurdistanê û li ser axa xwe bibînin. Belê bira û bi rastî û Nerçîvan Barzanî û wê mijarê de û rast dibêje û heqliye û Êzidî duê û li ser axa xwe bibînin. Em xwişk birayên xwe û zarokên xwe yên û Êzîdî û Şengalê aliyê çeteyên DAIŞ'ê û terorîst hatine şehîdkirin bi rêzdarî û carekî bi bîr tînin. Temaşevanên hêja û bernameya we li ser jiyan û jiyana û Kurdên Êzîdî li vir qediya û Ez ê û demekê dî û li ser bernameyekê dî û dîrok û çanda Kurdî de ji we re pêşkêş bikim û zor spas ji bo guhdariya we û bi nav xweşiyê de bimînin û bi xatirê we.